Pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku çavê Kurdan vê gavê lê ye ku ka ber bi ku ve dişe, bi gavê nû ber bi zemînekî hiqûqî ve dişe. Qanûna çarçove ya ku ji aliyê parlamentoya Tirkiye ve hatiye erêkirin bi weşandina wê di rojnameya fermî de êdî ket pratîkê, êdî dest pê kir evê qanûnê. Her piştî vê yekê cîgirê Serokkomarê Tirkiye ragihand ku lijneyeke şopandinê hatiye avakirin û civîna yekem 24 tebaxê ye. Ji niha û pê de wê pêvajo çawa were meşandin û rola rêber Abdullah Öcalan wê çi be em di vê nûçeyê de hîn bibin. Oy sayısı 562, kabul 468, red 88, çekimsel... Piştî heşt rojan ji erêkirina qanûna çarçove ya di parlamentoya Tirkiyeyê îro di rojnameya fermî de hat weşandin. Bi vê yekê re pêvajoya aştî û civaka demokratîk ji zemînê şer gav bi gav ber bi zemînekî hiqûqî û siyasî ve diçe. Qanûna ji 12 xalan pêk tê bi 467 dengan li parlamentoya hat werîkirin. Serokkomarê Tirkiye Erdogan jî têkîldarî mijarê got ji niha û şûn ve wê bi hemû saziyên dewletê ve pêvajoyê bi awayekî ji dil bimeşînin. Piştî vê yekê cîgirê Serokkomar Cevdet Yılmaz jî li ser hesabê xwe yê medya dijîtal ragihand lijneya şopandin û pêkanînê avakirine. Cevdet Yılmaz da zanîn piştî lijne hatiye avakirin wezaret û saziyên di desteyê de cih digirin dest bi xebatan kirine. Li gorî wî civîna yekem jî wê 24 tebaxê bêldarxistin. Her wiha lijne pêwîst bibîne wê komîsyonên jêrê jî ava bike. Bi nûnerên wezaret, saziyên dewletê û kesên pêwîst re bicive. Raporên çavdêriyê yên têkîldarî fesixkirina rêxistinê wê ji aliyê vê lijneyê ve werin nirxandin. Lijne li gorî pêwîstiyan wê daxwaza vesaziyên edlî, îdarî yan jî qanûnî bike. Têkîldarî xebatên xwe jî wê bi rêk û pêk parlamentoya Tirkiye agahdar bike. Ji derveyî vê wê di binyeya serokatiya parlamentoya Tirkî de komîsyoneke şopandinê jî were avakirin û ev ê pêkanîna qanûnê bişopîne û pêşniyaran bike. Ev lijne li gorî xala heftan a qanûna çarçova pêk tê. Li gorî cîgirê hevserokên giştî yên Dem Partiyê rêber Apo wê hem di vê lijneya giştî de cih bigire hem jî girêdayî vê lijneya giştî komîsyonekê ava bike. Qanûna çarçove pêvajoya piştî fesixkirin û çekdanîna PKK-KCK diyar dike. Lewma jî niha qanûn ketiye meryetê. Lê wê hikmên wê yên cezayan yekser neyên pêkanîn. Şertê pratikbûna qanûnê ew e divê ji aliyê saziyên ewlekariyê yên Türk ve bê tespît û teyîdkirin ku PKK-KCK dawîl hebûna xwe aniye û dest ji çekan berdaye. Nayê zanîn wê mekanîzmayên teyîd û tespîtê yên lijneya ewlekariya neteweyî çawa bixebitin.